Dembaş bînerên hêja û xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Pêşiya çend roja bûye digel hindek heval û biradera me sihbetek kir. Hevalekî gotî, Boçî dema em heş hindeka bikeyn ew heş me nakin û dema hindek heş me dikin em heş wana nakeyn. Erê boçî? Muhîm me hekî dibêjin danûstandinek li ser vî babetê henê kir. Ev rûke em dê vê pirsyarê arasteyî xelkî keyn. Erê boçî dema em heş hindeka bikeyn ew heş me nakin û dema ew heş me dikin em heş wan nakeyn. Gel me bin. Jî tabîat e. Hindekê tên tabîatê we zewqê mirovî û zewqê we li mirovî de têkeliya mirovî dikin yan jî hevalîniya mirovî dikin û hindekê tên jî mirovî nevê dixwe silav ke tê mirov dê xwe jê dîr ketin hema serehe. Evê te nevê dixwe tu silav key û tu xwe jê dîr dikey bes ew heş te dikin tu dê çi bêjî ewa? Def min çi tiştê wisa nîne ferq cida ye çi cara navbera hevalî de nakim ebed. Hevalêt min hemî wekî yek in. Yê min buhayê xwe li def nebît madê ez zanim buhayê xwe li def kesekî nîne. Yan kesek ne wekî dibêjin miqabilî min e, ma dê bo çi çime def? Yan dê bo çi têkeliya wî kem? Hema wê viyanê dilê xwe de hêlî û. Ekîd, ekîd wisa ye. Bes hevalî, hevalîniya min digel hemî kes e, yanî bawer nekem kesê îs'aca xwe ji hevalîniya min dîtbîtin. Ê, te gotiye ev çend sal e tu vî şûlî dikî? 20 sal e. 20 sal e. Belê. Xelkek hecê dike? Xwedê gele hindik. Ew hecê tên gele vedixwin. Tamam. Bo çi? Dema em heş hindeka bikeyn ew heş me nakin û dema ew heş me dikin em heş wan nakin. Xwedê ew bo çi ye? Mirov hejê bike ew jî mubaşir heş mirovê dikin. Çunke hevalekî gotî hindekî tên xwe mirovî nevê silav Na dikin. bilakis e. Yê hevalê min dî min bi niyasê xwe min nadin ne piraha xwe. Hebûne jî heş te nekirîn. Ne hemî heş min tin. Yanî nîne yek dihokê heş min nekin. Erê Tu yê wala. mehbûb î. Erê bi Xwedê ev e 20 sal e pa nav jîm hemî gel em heşê ku dikin. Eger rojekî tu neyê şûlî bêhna te teng dibît. Xwedê bo min nexweş e, le êk li malê nexweş bit, le ez dihim. Tu zanî evel ser çi dimînîtin? Ser wî reftarê dimînît ew ew diket. Eger ew reftarekê biketin ez hejî nekem, bît ez heş wî kesî nekem. Û berovajî jî dibît ew heş tiştekî biket ez heş wî nekem. Evel wêrê de berovajî dibît. Çend heval ji kiç kokoka bêjîn ewana heş te kiriye û te hejê nekiriye, te gotiye bi xêr biçin. Xwedê ta radeyekî ne baş e. Heta nûke min çi war kesî nekiriye ez dibêjim jî vîcaheke hebe pişt min ez wê nizanim. Bes heta nûke elhemdulillah. Anku em di viyanê de enanî ne. Eger me tiştek nevêtin em serederiyê nakin. Ez xwe wisa dibînim. Xwedî vê cewdê ser te mîne ya te vê gavê meselan di heşte kem ema dê ji te bêjim. Meselan min heşte kir tu heşt min nekey. Meqseda min vê çendê min çi dilê min de nabit ya dî jî dibite meslehet wisa meselen vê gavkê dinya xir ya bûye meslehet. Tê digehî çawa? Xir ya bûye meslehet yanî vê gavkê xir digelê ku digerin bû meslehet hem şî pare bit hem şî her tiştekî bit ku jê çê bit meslehet temam. Vî tiştî hejêkirin wisa jêk peyda bit heke hevalên ya dirist û hejêkirina dirist yanî geleka kêm bûy. Her tiştekî de meslehet ya ya keftiyetê de li vî vî zemenî di vî wextî de Lê tenê hejêkirinê çi wasitayî û meslehet tê de nîne, yanî tu neşî bi te'da heş êkî bikeyî, ma ne? Belê, ew jî dirist e. Vê gavkê. Efû, tu dê çi serederî keyî? Tu heş hindeka bikeyî û ew heş te neke. Xwedê ew ser te dimîne çawa, yanî bi ezmanê te û û ewîdê te û teamula te digel wî ka dê çawa bit. Yanî mexseden ez gele min divêt heş te bikem û tu heş min nekey. Mexseda te ev e. Ez dê xwe guhorim bi hemî rêka, bi çi rêka min viya ez dê ê me te. Çi bi ezmanê min bit, ez desta her naberdem. Yê min hejêkê diçite dilê min de teqrîben. Rastî wekî dibêjin tu bilê desta hemî neyê gêgîn. Her tu bilek şek şek bilindtir e şek mastir e. Bî dilêndeka yê nazik bît, bî dilêndeka yê req bîtin. Her yek dîf tib'etê xwe dimît, her dîf siyaseta dîf yanî hestê xwe dimîtin. Hindekê te hên bi rehm in, hindekê te hên ne bi rehm in, dijmin in. Ji vêrê dimîn te vêrê bît hindek kes sehtiyane mirovî bi rêyekê, bi çavekê dijminkariyê yanî vê te întîqamê ji te biketin, vê te te berze ketin, bikujîtin, nehêlê te li wê evdiyê de. Bît hindekê dît hên bi çavekê dilovaniyê sehtiyane te. Ji vêrê dimîn te herêk dîf tebîetê xwe dîf dîf yanî şexsiyeta xwe dimîn te vêrê. Picekê min ji axifina te înaderê te tund axift. Yanî civak welê hatiye yanî hind gel ê ku du dilreqî û bêrehmî heye. Îcar vêrê min manê min got ez jî gelek coret mirovayê te tu neşê hemî mirova wekî yek hesêb bikî. Her yekî wekî xwe ye, her yek dî kesatiya xwe dimîne te. Hindek kesê heyne îhtîmala gelek dilovan in beramberî yê dî bi çavekî rehmê bi çavekî dilovanê sehtiyane kesekî dî. Belê hindekî teyn divêt întîqam ji hindeka dî bikin. Hindekî teyn divêten xwe se serê yê dî bixîtin. Hemî gava li pêş bî. Nisa dibêjin dil muqabilî dilan e bileks ew min hez dikir ew geleka hez min kirî û çê dibit geleka jî hez min kir bit min hoş hene. Nisa min ey te kes hez min nekirî. An ku tu mehbûbî di nav hevala de. Wasa diyar. Bi giştî mirov çi serederî gel wana biketin ev ê heşmet dikin û em çi bikeyn em hejê nakeyn. Ê bil muqabil yanî ew kesê heş mirov bikin bila mirov jî heş wî biketin. An bo diyar Bi destê mirovî nebît. Ne tehdaye wekî Hema ya ji min ve rastî ji hemî tişta baştir e. Ew ê heş mirovî neke mirov heşê neketin hema. Dibêjî bibore ane. A beramberî wî cane bişî ez heşte nakem û xilas çû. Îcar ne wisa jî tu bêjî yê hema ez heşte nakem islûbekî hosa ku azara wî nebîtin nexweş nebît. Ê fe'len bo nexweş e. Mirov çi cara neşit te yanî ev hema axaftina dinyayê bes çi cara mirov neşit te ekser bişe kesekî mirovî tu nebe yanî dilê wî bişkin tu çet bi pirekeko gelek can yanî mirov şit a a te hebe wê ve lê detin çet bîtin yanî bu diyar bîtin. Bike bo çî hindek heval hebûyne gelek heşte kirîn û te heş wan nekiriye? Taban çi pê nevêdin. Te çi serê derî gel wa kiriye? Xwedê heta radekê baş. Te gotiye ma ekser te gotiye min nevê têkeliya te bike? Ne ne xêr ne xêr. Hema hêdî hêdî. Çawa hêdî hêdî? Mesela vê gavkê kê ez nevêm mirov neşê rasan bêjtê a min tu nevê an wekî dî bes hêdî hêdî. Mesela bi cihekî xwe jî hêdî hêdî jî dîr ket heta radekê ne dilê wî jî min ne dilê min xwe jî jê pêlim. Eger hindeka wel te kir tu dîr kirî ji xwe tu aciz bî? Çi pê nevêt. Çi pê nevêt. E bo nimûne kekê mesela kesek nevê bi çavekî me nevêt bi her du çavan. Rebbil Alemîn hejêkirina xelkî xirb kete dilê me de ya me jî bikete dilê xelkî de. Tamam. Ka rastê be. Hebûyne ya te hejê kirî wa heşte nekiriye? Ekîd. Te çi serederî kiriye? Şikira nimeta Rebbil Alemîn û tiştekî dî ne. Yanî gelek cara yanî pêdivî mirov wê viyanê bi xwe bihêlîtin û îhmal biket. Xwedê ne. Her kesekî hur e di heyata xwe de. Heta êvarî ez bijim te meselen wisa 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 beşeriyet e. Hindekî hey dikevte dilê hindekan hindekî hey nakevte dilê. Hindekî hey du kelîma îhtîmal e gelek alem dê hejê ke. Hindekî hey jî şev û roj bi bax vî kes hejê naket. Ne şert e. Xwedê me gelekî tey. Terîqeke wisa ne ew şermê ji xwe biketin û û ne mirov yanî ewî biketin. Anku eke bijin rêka gotinê ya can bî. Belê e. Te gotiye çend hevala? Xwedê ne gelek in. Kêm bûyne? Hebûne? Kêm. Di mirovê tên ka çend min girtiye hene heşt mirovî bikin mirovî hind û di qat jî pitirê tên heşt mirovî nakin. Vca alemeke hesîde û ser taamula mirovî dimînî tu li ser wekî dibêjin ka zanîna mirovî çend e û. Tiştekî hejêkirin tiştekî fitrî ye. Belê. Eger te heş hindek we kir û wana heş te nekir, tu dê çi key, dê çi serederî gel we key? Xwedê ema ya ji xwe re çêtir wekî dibêjin mirov xwe nêzîkî wî nake. Serederî ema ev e wekî dibêjin yan jî ew wekî dibêjin carek du cara bi ezmanekê xweş ew diye ka wekî dibêjin têgehiştina mirovî çend e ka ilmê mirovî çend e dê mirov çare ew diye ka serederiyeka xweş digel ket heger her nehate ser wê rêkê mirov bi xwe dê xwe jê kete. Çenda heşte kiriye te heşwane kiriye te çawa ji xwe vekirîne? Xwedê çi bijime te yê teyn hebûn e. Min hejê nekiriye gelek wekî dibêjin û waya heş min kirî. Bes yanî mexsed çawa bijime te? Yanî ez ne wekî dibêjin wek mezinahiyek yan ew diyek. Bo min mirtahtir e û xweştir e. Ez bi xwe bi hindê yanî ez mirtahtir im û bo min xweştir e. Anku em di viyanê de enanî ne. Eger mirovî tiştek nevêt mirov serederiyê nakete digel. Ekîd. Xwedê bo min hevalnî mehdûd e yanî new'ê hevalayet heyn. Hevala heye hindek cara esrarê mirovê gelek az zanê û hindek jî heye dîr e. Anku mirov esrara bi wan bijî te nevêt mirov hejê dike. Bele yê nêzîk bît. Anku eger mirov heşêkî neket mirov nêzîkî xwe naket. Taban weye. Hindî pa hevalê nêzîktir mirovî mirov tiştê mirovê xwe re zanê tebîî. Çenda viyaye nêzîk bibin û te neviyaye. Xwedê bica dîf mirovê min î tu hevalê muqabilê mirovê. Pisyar, Erê kengî ya nexweş û cihê azarê dest pê diketin, bersiv li wî demî dema me şiyanêt rastgoyiyê û rastbêjiyê nebin, anku me dilê hindê nîne bêjîne kesekî ez heşte nakim, yan jî em dê heş hindek vekeyn bîdin wan jî şiyanêt hindê nebin bêjine me em heşte nakeyn. Ew dê pê kolêken mesafekê yan jî demekî hêdî hêdî mirovî ji xwe dîr bikin yan em jî lê wana ji xwe dîr keyn. Ev demê henê. Bo beramberî gelek nexweş e. Hekî dibêjî di navbera nal û bizmare de nizanîtin ka ev kes e heş min diketin yan jî heş min naketin. Ya girîng ew e me şiyan û cur'eta rastgoyiyê hebîtin û em li demekê kêm hekî dibêjîn ev ê çenda henê diyar bikîn bîtin min hejêkirin nebîtin bo te lê min rêz û teqdîrek bo te heye. Pîviya hindê eger viya nebîtin jî rêzgirtinek û rêzgirtin li hestên beramber hebîtin. Te hez çenda kiriye û wan hez te nekiriye? Yanî mexsed kor keç. Hecê kirin am. Xwedê min heval hen korek bes kiçkan e. Yanî biraderê min elhemdullah ciyê min hejê kirî wî jî miqabil min ya heşmê kirî û çûyekê gelekê can. Kiç? Kiç esevalên ya kiça yanî kiç tiştekî adî ye wekî xişkê ye. Ez yê bi hevjîn im jî ne ku ez digortim bele. Bes kiça jî yanî ku Me'mîlê dikanê ne adî ye. Yanî hecêkirina min çi ez hecê bikem miqabil min ev jî hec min dike. Teqrîben wisa ye. Çend hevala, çend mirova gelek hec te kiriye û te hec wana nekiriye û te çawa serederî gel kiriye? Xwedê ya rastî pirsiyareka zehmet e. Ez bi xwe ji wan mirova me herdem yanî yê hec min jî biketin yê hec min neke jî ez her hecê dikem. Ez vê siyasetê bi kar tînim gel hemî hevalê xwe ez yanî geleka guncaye. Demê yek hec te neke tu hecê bikî yanî hec ku te Darbeyeke mezin lê da yanî. Bes mirov madê çê din tehemilê ketin fetreka dirêj hindek heş mirovî nekin û mirov hejê bike. Ew dimîn dîv kesatiya mirovî dimîn. Eger meselen kesatiya te yan dê bêtin tu yê bi dilovan bî digel hemî kesatê tu yê wisa bî yanî tu neşî dijminkariya kesî bikey tu mecbûr î vî bi kar bînî û dûmakî ew dê peşîman bin. Ew dê peşîman bin dê li xwe zivirin ev dê zanin we xeletiyeka kirî. Tu dî ez dê heştekem tu heş min nakey. Wisa ye. Tu dê çi key pa? Heke tu heş min neke ez jî heş paşî ez jî heş te nakim. Dê lê vebim a ne? Baş e. Dike tu çawa sere deriyê gel wan mirova dikey? Ev ê pa tu ew heş te dikin û tu heş jê nekey tu çi dibêjiyê? Wala ma ez neşim çi bêjimê? Rî bi rî nabêjiyê hema ez heş te nakim? Ne ne. Ne. Çi nabî dibêjimê. Dê bo wî ya nexweş bîtin. Ku mecbûrî li dimayîkê her bêjî. Ca heta ew bizanî de. Tanî ew hesab reya mirovî bû ew şexsê li beramberî mirovî. Te dît hinde sal û xetin nikeyîn belkî tu hejê nekey. Wekî ke serdemê no kek hemû dêl. Belkî hinde sal û xetin hey nik mirovî ev li beramberî mirovî heşê neketin. Ji ber hindên de tişt heyîn mirov neşit heşêkî biket an hejê neketin. Bes tu nabînî hindek cara sal û xet di guhorînê de ne. Tu çi eger meselen ez heş pirçeyê te nekem jî me te pirça xwe biguhore tu bêjî ye min Nizanim cilkê te wisa. Ev ev tişte ma nayêne guhartin. Bi serdemê nûke guhorîna şêwe ew kes li miqabil te biçe bi zehmet e. Carê tiştekî ez bêjim. Hejêkirin an ku mirov hej hevalê xwe biketin hema her yê çawa bît an ne wisa ye? Ne ne wisa nîne. Belkî hinde tiştê heye xirab nikî ma di çawa heş bike ye li miqabil te. Hevalê te jî ke bes ke mîsal cîranê te ye çi li dikanê çi li qutabxanê çi her cihekê lê belkî tu neşî paşin ke hevaliya wî berdewam bikey. Tamam te gotiye geleka bi xêr biçin. Ne ev tişte nehê can emek resen mirov bişte hevalê xwe bi xêr biçi yan filan tişt wisa mirov dê şê tê heke te heke çê bû çê bû çê nebû pîç biçe dê mirov hevalîna wî hêlîtin. Nema bi êk cara ma wekî dibêjin ser deqê wî didetin belkî ew heş modela pirçîkek he mîsal ya cilkê xêr ci êk resen mirov biştê ev modele Ne wa baş e an zewqî mirov bêje heke çêbû pîç biçe çêbû ne çêbû jî pîç biçe de mirov heval nî wê Tu tu aciz bûye te heştendeka kirî û heşte nekiriye? Ne. Ma di boç aciz bim. Hinde tiştê heye nik min jî neşert evel muqabil min hejê neket. Çawa nik hest bo yekî danim dê yek bo min jî nefsî halet tiştî danîte. Tê te gotin dema mirov heş hindeka bikin gelek cara ew heş me nakin û dema ew heş me dikin em hejê nakin. Bo çî? Xwedê manê beşer herêk şiklek e vêca. Herêkê tabîetek e. Ya yê heş mirovî diket ya yê heş mirovî naket. Vêca vêca dîv hecî kirinê ye ew. Bike te heş çenda kiriye ewana heş te nekiriye? Xwedê axlebet min hecê kirî wî jî heş min kirî. Axlebet awa. Ez nabêjim yê heş min nekiriye yê heş me kirî. Giştî mirov çi serederiyê digel wana biketin? Ev ê daxwaza viyana mirovî dikin û mirovî bi wana viyan nebîtin. Mirov çi bêjtê? Xwedê. وەختی مرۆڤ گەل داڤێت تەسەرفاتەکە جان گەل باغ بیتن مادەم تەدوێت هەواڵینیان تە بکەت و حەشتە بکەت بیتن دو جان گەل باغ بیت حەژیکردنان تە بۆ دیار بیتن. هەل دوماهیکێ ژی دێ بێژین ڕاستە دێ هندەک حەش مەکەن و ئەم حەشوانا ناکەین و ئەم ژی دێ حەش هندەکا کەین ئەو ژی حەشمە ناکەین لێ یا گرنگ ئەوە دێ چاوا شێین سەرەدەریەکا هۆسات گەل وانا کەین کو دلێ وانا نەمینیتن گەل هندێ دلێ مە ژی نەهێتە هێلان ئەرێ گونهاوی کەسی چییە ئەوێ دلەکی پێلیتن یان ژی دلەکی نەخۆش و ئازار بکەتن. بینەر بن بۆ خەلەکێن بهێتن خودا هاریکار و پشتەوان بیتن. بخاترە هاوە.